پشتی درباسبونا نێزیمە هەکێ لەسەر بڕینا ئاوێ لەسەر باژاری حەسەکێ ڕۆژئاوای کوردستانی ژێ ویزگەها عەلۆکیا ئاوێ ژە ئالیە گروپên çekdar yên ser Tirkiyê ku bi sedema berdewamiya birîna avê li ser xelkê bajarê Hesekê. Xelk di rewşeke pir alûz û zehmet de derbas dibin. Ji ber vê rewşa xirab û zehmet xelk bêzar bûne. Bi zorê de bara jiyana xwe dikin. Bi taybetî ku ev krîza avê di werzê havînî de ye û di serdema korona de ye. Di demekê de korêxistina tendurustiya cîhanî tekeziyê li ser xweşiştin û paqijiyê dike. Av bi destê xelkê bajarê Hesekê nakeve û fireke av ji wan re bihesrete. Vedgerin destpêkê, beriya êrîşa Tirkiye bo ser Rojavayê Kurdistanê krîza avê li tu bajarekî ji bajarên Rojavayê Kurdistanê nebû bi taybet li Hesekê. Piştî ku her du bajarên serêkanî û girêsipiyên Rojavayê Kurdistanê ketebin kontrola Tirkiye û grupên çekdariyên bi ser ve. Ev krîz peyda bû. Roj bi roj rewşa avê xirabtir û alûztir bû. Bê ku heta niha tu çareseriyek ji vê krîzê re were dîtin. Lê pirsyara ku xelk dikin, sedema derketina vê krîzê di vê demê de çi ye? Kî li dû vê krîzê ye û kî berpirse diber de? Ji ber çi heta niha çareserî jê re nehatiye dîtin. Destpêka derketina krîza avê ew bû ku fermanberên rejîma Esed ji bajarê Hesekê berê xwe didan wîzgeha Alokya avê li bajarê Serêkaniyê. Li ser karê xwe heta dawiya dewamê diman. Ew jî bin çavdêriya Rûsyê. Lê pişt re çekdaran rê nedan karmendan ku bi temamî li ser karê xwe bimînin. Bi tenê bo dema du heta sê demijmêran kar dikirin. Pişt re neçar dibûn ku vegerin bajarê Hesekê. Ev yek bû sedemek jê derketina krîza avê wate ku wîzgeha Alok bi giştî ketebin destê çekdaran de. Ji alê wan ve av li ser Hesekê dihate birîn. Ji wê demê ve rewş bi vî awayî berdewam kir. Heta dîtina çareseriyek destpêkî ji krîzê re ew jî li gorî rêkeftinek di navbera Rûsya û Tirkiye û PYD de ku ew rêkeftin av li hember elektrîkê bû. Wate wê av ji serêkaniyê ji aliyê gropan ve were berdan ji bo bajarê Hesekê li hember jî wê PYD elektrîkê bide her du bajarên dibin kontrola grupên çekdar de. Piştî vê rêkeftinê hindekî rewşa avê baş bû. Bajar li ser 5 beşan hat dabeşkirin rojane. Av li ser çend taxekî dihate berdan. Lê piştî demeke Kurd cardin krîz derket û ji berê xirabtir û alûztir bû. Ew jî bi sedema birîna elektrîkê ji aliyê PYD ve li ser her du bajarên serêkanî û girêsipî li gorî ku hatiye belavkirin. Ji ber vê yekê gelek alî dibêjin. Sedema sereke li dû vê krîzê PKK ye. û ew berpirsê yekem û yê sereke ye hem diber birîna avê li ser Hesekê û hem berpirsê diber birîna elektrîkê li ser her du bajarên navborî. Aliyek din jî heye dibêje, ji bilî PKK aliyek din heye li dû xirabûna rewşa avê ew jî Rûsyê ye. Ji ber ku devera ku pirsgirêka avê lê heye, ew dever dibin ewlehiya hêza Rûsî de ye. Bi mebesta ku roleke Rûsî hebe li deverê bi taybet di navbera rejîm û Tirkiye û PYD de. Da ku armanc û berjewendiyên xwe pêk bîne biriya gehiştina rêkeftinekê di navbera rejîm û Tirkiye de ku her du aliyan razî bike li ser hesabê Kurdan. Ji ber vê yekê şirovakar dibînin ku derketina krîza avê pîlaneke darêştiye. Bi taybet ku Tirkiye herdem daxwaza wê ew e ku Qesedê li deverê nemîne. 32 kilometreyan ji Sînor dûr bikeve. Di dema ku dever têkeve bin kontrola rejîmê de duê demê de ew amade ye ku avê birde bê derketina tûkêşa û pirsgirêkan. Rûsyê jî hewla wê yekê dike ku daxwaza Tirkiye bicî bike û deverê vegerîne bin kontrola rejîma Esed. Ji ber vê yekê destê Rûsyê di qutkirina avê û xirabûna rewşê de heye. Piştî derbasbûna çend heyvan li ser derketina krîza avê û bêdengiya aliyên navdewletî bi taybet Amerîka netewên yekgirtî ku destwerdanê bikin û fişarê bixin ser Tirkiye. Da ku çekdarên yên li serêkaniyê dimînin avê ji wîzgeha Alok berdin bo bajarê Hesekê. Emîdarê giştiyê netewên yekgirtî Antonio Guterres diriya peywendiyeke telîfonî de li gel şandeyê Sûriyê herdem di netewên yekgirtî de. Beşaret Caferî agahdariya xwe ji rewşa xirabiya ku bajarê Hesekê têde derbas dibe da diyar kirin. Got pêwîst e zûtirîn demde ev krîza avê were çareserkirin û wê peywendiyê bi Tirkiye û aliyên din re bike ji bo bidawî anîna vê krîzê. Guterres serbar kir jî ku Gerbederson şandeyê navdewletiyê taybet ji bo Sûriye û tîma netewên yekgirtî li Sûriyê teklîf kiriye da ku bi erkê xwe rabin û vê krîzê çareser bikin. Ew jî li Cenêfê di çarçoveya gerasiyem ji civînên karê Komîteya Distûra Sûriyê ya pêşa rojê ku biryara îro dest pê bike. û li wê derê Bederson û tîma navnetewî bi nûnerên Rûsya, Amerîka, Tirkiye re bicivin ji bo çareserkirina krîza avê li bajarê Hesekê. Ev çend heyvên û krîza avê derketiye bê ku tu çareseriyek ji vê krîzê re were dîtin. Bi tenê xelkên bajarê Hesekê bacê didin.
di xirabtirîn rewş de derbas dibin. Di vê derbarê de radigihînin û dibêjin eger rewş bi vî awayî berdewam bike û çareserî neyê dîtin, di wê demê de berê bajarê Hesekê berev kare setan veye.